Ez Doktor Profesor Mistefa Muslim ji xelkê Sûriyê ji bajarê Kobanê ez berî sê salan hatime Tirkiyê û min xwest ez xizmetekê ji xelkê Sûriyê bi şeklekî am bikim û xelkê me yê Kurdî ku hatî Tirkiyê xelkê me Kurdî ji Sûriyê hatî Tirkiyê em kanibin yardimeke tiştekî wan re bikin. Me elhamdulillah me mehedek vekir li Urfayê ulûmê şerîetê û xwendinê xelkê ho dikine dînî wan û me camiak unîversîtek me li Eyntabê vekir. Xelkî Sûriyê bi şeklekî am em tê de qebûl dikin tulabê ku camieyê xwe terikandî nikanbû temam bikirane li Sûriyê hatine vê derê em hêdî xizmeta wan dikine ev camieyê me me Camiet Zehra li vir vekirî taban şeş kullî niha tê de hene tulabê me dorê 200 talibî me tescîl kiriye û em meûnet û tesîlatê ji wan re dikin ji bo xwendinê xwe temam bikin. Biraderê me hinek sual ji me kirin, em dixwazin sualê wan yanî bi şeklekî muxteser û wechet nazar e yanî va tiştekî re'yê min e. Kurdan ku tiştekî heqê xwe hebe lazim e îtîmadê li ser Xwedê Teala bikin, li ser Kurdê xwe bikin. Hema dewletê mezin di tarîxê me Kurdan de Ji 1922 yan de îtîmad dane ser Îngiliz Mehmûd El Hefîd li Kurdistanê Iraqê sewre çêkir, tişt çêkir, di pê re Îngiliz berê yardime wî kir, di pê re jî nefî kirin so hate kuştin li ser destê Îngiliz. Sewreta Mele Mistefa El Barazanî di ber wî sewreta Mele Qadî Mihemed li Mehabadê 1946an de ba'dî herba alemî didiyan anî îtîmad da ser Rûs. Saleke îlana Cumhuriyetê Mehabad kir. Salek nema Mesleha Rûs xwest ku tîfaqê bi şahê Îranê re bike. Rabû bi şahê Îranê Rûs îtîfaq kir û bi Kurdan re got mesîrê we walla got eleqa me bi wan nema. Rabû Qadî Mihemed li Mabadê Îraniyan şahê Îranê ew îdam kir, bi dar da kir. Mela Mistefa El Barazanî wezîrê dîfaê wî bû, çû xwe avîte Rûs û çû ew ê xwe filitan li wê derê nefiyê de ma 20 salekî tê de ma. Yanî meslehê diwelê mezin ku çû wextê bê guhêrantin Kurdan terk dikin û piştê xwe didinê kî û Kurd darin mesîrê xwe wek Cumhuriyet Mehabad dibînin. Di 1965an de heta 1975an Mela Mustafa El Barazanî îtîmadeke kullî sewra xwe li Iraqê da ser şahê Îranê, ca Îranê. Di 1975an de Saddam Husên îtîfaqê bi şahê Îranê re kir û Şat el Ereb gî da Îranê. Îtîfaqê Cezayirê kir û bi Kurdan re got şahê Îranê got selehê xwe deynin. Hûn erdî me neçin neyên ew kirin. Wexta îtîfaq bi Be'siyan re bi Saddam Husên re kirin Mela Mustafa el Barazanî dîsa sewra xwe feşiliya û çû Amerîka, çû licûe, çû Amerîka heta wefat kir li Amerîka. Em dinêrin hîro hinek Kurd me îtîmadê didine ser Rûs û Amerîka. Dibê vana dikê ji me re tiştekî çêkin. Ti carî vana ne ji xêrê Kurdan re dikine. Vana qesda xwe meslehê Kurdan, Kurdan bi destek hîrê kin. Îşî xwe biqedînin bes û piştî xwe bi Kurdan dine. Welîzalik a ku ez dibêjim ewelen îtîmadê bi ser Xwedê Teala din, îtîmadê bi ser miletî xwe yî Kurd din. Ne Kurd jî ku tu wan temzîq bikî bê va hizba min e û ne hizba miletî te yî Kurd gişkî kare di pişt te de bisekinê. Çi ehzabê Kurdî hiqûqê Kurdan bixwazin miletî di pişt wan de. Jê şinda jî ne zarûrî ku daîmen selehê rakî heqê xwe bixwazî. Heq bi tefahum heye, heq mufadatan heye. Bû si sal e meselen hinek hizbe Kurdî seleh rakirine, negihîştine ti netîceyê. Û va soxê va herbê ku niha dibe li mintiqê Şerq el Ewsat xeta Amerîka dike va dewletan kî biguhere, kî yên parçe ke, kî ew bike. Û hineka jî kî dî ku Kurd fêde ne, stûr in û xwedê şorê xwe ne dike Kurdan ew e pê re bike. Dibe ku wuûd ne jî didê ke welakin wuûd ne derewçîn in. Tiştekî nakin a ku yanî nesiheta min dikin bira ti carî îtîmadê nedine ser diwelê mezin lenî diwelê mezin çi dimeşînin li ser meslehê xwe dimeşînin. Heqet ê ku ez dinêrim Amerîka û Rûsya yanî mabênê wan de tiştine xas hene, sirrî hene. Îtîfaqek li mabênê wan de heye. Amerîka muhimma xwe sifteh a ewel dixwaze emniyatê Îsraîl, emniyatê Yehûdiyan li Filistînê ewana eman bin, ti xeter li ser wan tune be. Welîzalik gelekî ditirse ku misilman hukm Sûriyê bistînin. Ji wî tiştî nikane bereder bike dijmanetiyê xwe bi misilman û mucahidan re û bi xelkî Sûriyê re anî tîfaq bi Rûs re kir, bi Rûs re got destî teşterî berdayê tu çilo dikî bike bes bira misilman negine hukm. Naxwaze jî hukmî Sûriyê teqle bibe Amerîka hetanî bedîlekî bibînin bedaîl ji Beşar el Esed ji malê Al el Esed de yekî ku hîmayetê Îsraîl bike ku eger yekî wilo bi kêfî Amerîka hebe 24 saetan de vê hikûmetê Sûriyê teqle ke. Welakin naxwaze lê enî bedîl tune. Û naxwaze jî ku bedîl misilman bin lê enî xeter li ser Yahûdiyan çêdibe. Anî îtîfaq bi wî û Rûs re Amerîka û Rûs îtîfaq kiriye destê Rûs berdayê çi dike dikuje xerab dike li Sûriyê çi dike elmuhim bira misilman negine hukm li Sûriyê. Niha Ketaîbê Îslamî Him Rûs lê dixe û him Amerîka lê dixe. Bi navî çi em dike herbê îrhabê bikin. Herbê DAIŞ bikin. Bi herbê ve bi wî navî li ketabê îslamî hemiyan dixine. Û ney tewana ku heger nikan bin bedîlekî ji Beşar Esed de wînin şûnê wî rûnê û meslehê wan tehqîq bike û emnê Îsraîl hifz bike ew dixwazine ku Sûriyê parçe bikin. Her parçakî bi haliyakî din ku wextê wanî parçe bûn û dijmanetî di mabênê wan parçeyê Sûriyê de hebe, ti carî kes berî xwe nade Îsraîl ve bi hevdin de meşgûl bibin. Ev siyaseta niha li Sûriyê tetbîq dibe ku Sûriyê ne cêş bimîne, ne quwetê wê îqtisadî bimîne û ne jî Yanî teawun û yardimiyak di mabênê miletê Sûriyê de bibe. Her yek bi tiştekî de meşgul kirine, her yek bi tiştan quwetê didine ku hetanî miletê Sûriyê pê de bi hev de meşgul be û bi hev keve. Welîdalik wezê Sûriyê bi vî şekilî pir xerab dibe û pir şinda dare. Welakin omdiya me heye. Ku înşaellah dewletê ku çîşkî rihî misilmanî hez dikin, em bes dixwazin bira selehan bi mucahidê muxlis din. Bi mucahidê ku seleh rakirî, seleh jê kêm in. Ku selehan bi wan din, ew kanin mîzanê teqle bikin înşaellah teala. Niha Amerîka dixwaze ku sê hedefe din çêbike. Çi sê hedefê din? Hedefê mezin ê yek Îsraîl bedî çêbû ke hîmayetê Îsraîl bike. A didiyan meslehê Amerîka xaseten û ê diwelê pê re dimeşin lazim e îstîmrar bibe ku bitrol e ku çi ye ku ew e kes va serwetê alemê îslamê jê neqetîne. A sisiyan naxwaze di mintiqê Şerq el Ewsat gişkî de ku misilman bi hukum kin welew li kîjan dewletê be misilman hukum bikin na. Welîzalik wexta ku misilmanan yanî nêzike hukum ew hukum standin li Misrê bi întîxamatan û gorî nezrê wan demokratî û ew e gişkî lê kom bûn heta rakirin. Li Lîbya dikirî çê biba, dikirî li Tûnis çê biba, li kî derê qet nêkê misilman ji hukm bi dûr xistin. Lê ennî ku misilman bi hukm kin meslehê wan nameşe û xetere li ser Îsraîl dibînin. Li ke dere ku ez kanibim vê mebdeye bişînim û ez tê de bimeşim û teshîlat li ke dere ji min re hebin, Ez herime wê derê vê mebde'ê xwe neşir bikim, xizmetê dînê xwe bikim, xizmetê Quranê bikim, xizmetê ilmî şer'î bikim. Kê derê jî min tengayî dî ez narime wê derê. Alemê Îslamê li gî derê Erdullahî wasi'a, li gî derê firset hene merî xizmetê dînê xwe ke. Înşaallah ku li Sûriyê firset çêbû û min dî ez kanim xizmete misilmanan kim li Sûriyê kim xaseten mintiqê Kurdan ku rehetî tê de çêbû û min kanibû neşrê dînê Îslamê bikim û ilmî şer'î bikim ez teqsîr nakim ez ê vegerime Sûriyê vegerime nêv miletî xwe yê Kurd xizmetê vî dînî bikim û ez şukra we dikim şukra wekaletê dikim. Ku va firseta da me ez va şorana bikim, va nesihetan bikim.